Li aliyê din, ciwanekî Kurd ê Rojava, Rojavayê Kurdistanê li Bexdayê girtiye. Xeter heye li ser jiyana wî yanî xeter heye. Çi ye xeter? Ku wî vegerînin Sûriyê û teslîmê hikûmeta Sûriyê bikin. Dayika wî ku navê wî xortî jî Dilsoz Hesen e û her wiha serokê rêkxistina Canî Roj ya Mirovî Reşîd Elî Can ji Rûdawê re dibêjin ku Dilsoz Hesen temenê wî jî 25 sal e li gel çend gêncên din yên Kurd berî zêdetirî salekê ji Hewlêrê çûbûne Bexdayê lê li wir hatine girtin û niha ji wan re hatiye gotin ku wê wan bişînin Şamê û radestî hikûmeta Sûriyê bikin. Ev yek jî metirsiyeke mezin li ser jiyana wan çêdike ji ber ku pirraniya wan gêncên ku hatibûne vê derê eskerî nekirine. Dayika wî yanî dayika Dilsoz ji Rûdawê re got, wan parêzerek, muhamiyek girtibûn lê nêzîkî 6000 dolarên wan xwarine û wî parêzerî tiştek ji kurê wan re nekiriye, niha wan bi neçarî parêzerekî din girtine. Dayika Dilsoz dibêje kurê wê jê re gotiye muameleyeke gelek xerab li gel wan tê kirin. Xwedê dilsoz berî çar sala ji wê dê çû, wed'ê wî nexweş bû, têşiha û çû Kurdistanê û nîzamî kete erda Kurdistanê de û çû li wê dê yekî weke dibê cêhil bû bi eqilî leyîst gotê de gozê vîzayê ji te re çêkim û cewazekê û wî derdixê. Elmuhim piştî çû Bexdayê di metarê Bexdayê ve Elesas wî derxî ku ê Hewlêrê û Dihokê girtîne bi nexweşiya korona heye kesî derbas nakin. Xwedê çû wî biriye wê dirê û îqama wî Kurdistanê heye ya Erbîlê danê de nîzamî ye. Elesas wê di metar ve derkevê de ye dewleta û weke dibê em pê hisan roja ewwelî me muhamî jê re girt navî wî Haçim Mihemed Haçim bû. Û me pere jê re şiyan dawa pera kirin got go hûn pera ji min re neşiyênin wê wî cih de sefrê ne Sûrî. Em tirsihan me pere deyn kirin û weke dibê zarokê me jî li derve hebûn arîkarî bi me re kirin. Elmuhim me pere jê re şiyandin û bi xwedê muhamî tiştek jê re nekir got go wî naberdin 6000 dolar me danê de. Got go zê wî derxim îro sibe û îro sibe heta wî mehkeme kirin. Elmuhim hikmê xwe sal û nîvek jî va xwariye. Û em dikin û nakin jî dernakevê ne bi muhamiya û ne bi wasta û ne tiştek. Dixwazin arîkarîkê bi kurkê min re jî bikên bi hepsçiyê wê dê geleka re û kurkê min diştexilê dibê ya dê li me dixên tezî me tezîb dikin îhana me dikin û dibê be pera bişên bêjine ehlê xwe ber pera ji wer bişên ji bo me bi sefrên ne Sûrî û dibê her yekî 500 dolarî û îro bi xwedê ştexiliye hewara xwe gihandiye min. Kak Dilsoz Feysel Hesen îqama Hewlêrê wergirtiye ya salekî çû te kar bikê li Bexda mixabin li ser seytereyê ew girtine eva salek û nîv di sîjnê de ye. Hukmê xwe tewaw kiriye gel hindek kabreyê Sûrî jî pê re ne em nezanin jimar bi zebt çend e. Me tewasil bi muhamî wî şexsî re kir. Muhamîk ev e sal û nîv ser wî kar dike bi rastî 6000 dolar jî muhamî wergirtine tiştek bo wî nekir. Me tewasil bi munezema UN re kir li Bexdayê berî çar roj e me di xîlala 24 saete de forme UN ke penaber li Iraqê qebûl bibê me bo wî deranî. Munezema UN jî çûte hepsê seredana Hesen kir. Belam qadî misir e terhîla wa Sûrî bike. Hûn dizanin wed'ê Sûrî wed'ekî lawaz e. Bi gêreyî îtîfaqiyatê Cinêv û Umam Mutehîdê nabê bi rengekî ji renga kesek kesekî Sûrî ji welatê xwe ber û Sûrî diverêkê çiku ehkamî erfî vê gavê li Sûrî hene yanî ev e heyata wa dikeve metirsiyê de. Ji Bexdayê Farûq Şemran El Hesen parêzerê dilsoz li gel min e. Her wiha şarezarê yasayiyê jî. Birêz Farûq Şemran El Hesen bi xêr hatî. Niha dosya yan jî melefa pirsa Dilsoz Hesen gihîşte ku derê? Rewşa wî niha çi ye? Wê berdin yan na? Eger berdin wê teslîmî Iraqê bikin yan wê yanî teslîmî Sûriyê bikin yan wê wî vegerîne Hewlêrê? Birêz Farûq Şemran dengê min tê te? Deng deng nayê xuyayê, deng naçe. Birêz Farûq Şemran El Abdullah, parêzerê Dilsoz Hesen, ew xortê ku li Bexdayê girtiye. Û xeter heye ku wî xortî vegerîne Şamê teslîmî hikûmeta Sûriyê bikin. Malbata wî dibêje, dayika wî niha diaxivî, dibêje eger wî teslîm bikin xeter e bi rastî. Xetereke mezin li ser jiyana wî heye û malbatek yan jî parêzerekî, muhamiyekî berî niha 6000 dolarên vê malbatê xwarine û tiştek ji wan re nekiriye. Wê avûkatê wî xortî yanî wê avûkatê Dilsoz Hesen ji Bexdayê li gel me be, Farûq Şemran El Abdullah lê nizanim dengê min diçe yan na, dengê min naçe? Baş. Birêz Şemran careke din bi xêr hatî. Min hez kir bizanibim wê çarenivîsa Dilsoz Hesen çi be ku tu parêzerê wî? Navê Xwedê gewre û mehrivan. Bi rastî bi derbarê Dilsoz û rewşê wî di yasayê de bi rastî ew e mehkûmiya wî tewaw bûye û li vê derê bi sal û nîvekê hatî zindanîkirin. Bi rastî ez avokatê wî me, parêzerê wî me ê me yekser im. Bi rastî min gelek kar kiriye ji aliyê rêxistinên ê mirovî jî me kar kiriye derbarê wî me xwest em wîna azad bikin jî bi rastî yekser jî li gel wan aliyên hikûmeta Iraqê û ên ku taybet in bi zindanîkirina van kesan. Bi rastî me hemû ew rêkarên ê yasayî jî me birêve birin û bi rastî ew sal û nîvek ku hatiye zindanîkirin jî bi rastî xwar li zindanê de. Ji Kurdistanê derbasî Iraqê bibû, hatibû Bexdayê. Bi rastî ew bi xwe ew nizane bi yasayê, bi rastî ew nizane bê çi heye jî ku ji Kurdistanê bê Bexdayê. Ji ber ku ew penaber e jî û bi rastî îqama wî jî heye der vê derbarê de. Lê ew bi xwe ha derbasî Bexdayê bû û nizanîbû û hat girtin ji aliyê ew deselatdarên û hat çûye dadgehê jî. Bi rastî hukmek sal û nîvekê jî ji ber wê ew rêkaran rêkarên baş bi dest nexistibûn jî û bi rastî çûye çûye te çûye Kerradê li wê derhanê cihê îqama. Li wê de li gel van rêkarên ku hemû hatî kirin û hew yasane bi rastî me ew şandî ji ber cem dadwerekî yekî pispor jî li dadgeha Kerrade ye niha piştre me ew vegerandî yê em dixwazin wî vegerîn welatî wî. Bi rastî ew hat ew reviyabû bi rastî ew ji ber şerê navxwe yê Sûriyê reviyabû ji welatê xwe û bi rastî ew hatibû Kurdistanê û piştre hatiye li Bexdayê û Hatiye girtin jî û hatiye zindanîkirin lê bi rastî niha li ew li Mudîriya a Îqamata yê li Bexdayê niha ew li zindanê de ye. Li zindana a Îqamata yê li Kerrade yê bi xwe xwe piştre hemû kaxezî nû hatiye çêkirin û dixwazin wî vegerînin welatî wî. Belê. Tiştek ev çêbûye bi dilsoz e Farûq Şemran yanî vegere Sûrî malbat dibêje xeter heye Sûriyê welatekî niha şer lê heye. Belê. Ew ê ji bo Sûriyê were vegerandin yan jî wê wî bişînin Hewlêrê ji ber ku ew ji Hewlêrê çûbû. Belê. Yanî tu weke parêzer tu dikarî ji bo wî çi bikî? Tu dikarî rê li ber bigirî ji bo ku wî neşînin Şamê ji ber ku xeter li ser jiyana wî heye? Me rastî rastî delal. Ji bo derkirina wî der dersînorkirina wî bo Sûriyê bi rastî ew îqame heye li cem wî îqama a a Hewlêrê li cem wî heye û li wê derê jî rêkeftin hene em dixwazin yasayekek heye li Iraqê û li Kurdistanê li vê derê a hikûmeta a navend û a Herêma Kurdistanê jî Rêkarên wê hene, rênimayiyên wê hene, bi rastî û yasayên wê hene û li vê derê yasî yasayên hevbeş hene di navbera Hewlêr û Bexdayê de bi rastî ya hikûmeta Bexdayê û hikûmeta Herêma Kurdistanê de heman ya heman yasa ne bi rastî. Li vê derê hanê yasaya a navendê jî divê bê dersînorkirin bo welatê xwe yanî bo Sûriyê bi rastî. Ji ber sal û nîva xwe derbas kir li vê derhanê dadgehkirina wî û ew li vê derhanê jî îqama wî a Hewlêrê jî heye bi rastî li vê derê. Bi rastî ev vê de rewşek ne baş heye. Gava ku bê dersînorkirin û vegerin bo sêrî wek miro yanî rewşeke mirovî yasa li vê derehanê wa diyar bi rastî ji bona dersînorkirin lê em me me gelek kar ji bo wî kiriye ji bo em nexwest me em rêgir bûn ku em derbas derbasî Sûrî ji ber ew ti nasname û ti belge li cem wî tune pasport li cem wî nîne bi rastî tiştek Li vê derhanê ev e deverê gom dibe wek yekî bi gomalêkirî bi rastî divê bê dersînorkirin. Lê em dixwazin û em kar dikin jî ew hatiye tomarkirin li aliyê Komîsyona a Koçberan a ser bi Neteweyên Yekbûyî jî tomarkirî li vê derhanê divê Dibê forma wî hebe, forma wî hebe jî dibe derê baş e. Vê derhanê dijberiyek heye di navbera forma ku li ba wî heye jî û ew jî ew jî kare wê bê parastin ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ji Komîsyona Koçberan divê wî biparêze bi rastî di vê derbarê de. Ev jî li gor rêkeftinên ê Neteweyên Yekbûyî û yasayên Neteweyên Yekbûyî divê bê parastin. Li vê derhanê dersînorkirina wî li navbera yasa û ti nasname û belge li cem wî nînin. Bi rastî ev e dijberiyek çêbûye. Ev he dixwazin wî dersînor bikin bi rastî. Forma UN li cem wî heye. Ev forma UN li cem wî be ev mistemsekeyeke ku ew kes yanî penaber e li cem UN Hatiye qeydkirin divê wî venegerînin welatê wî yanî ev ev yasayên yan jî yasayên navdewletî ne yekî xwe li cem UN qeyd kiribe weke penaber yan jî daxwaza penaberiyê kiribe nabe ji bo welatê wî were vegerandin. Helwesta UN li wê derê çi ye li Bexdayê? Ti helwesteke wê heye li ser vegerandina wî? Bi rastî li vê derahanê em bibêjin divê ez divê hevahengiyek hebe di navbera komîsyonê de navbera hikûmeta Bexdayê de bi rastî divê ev yek ev ev genc bi xwe penaber e û forum li ba wî heye û bi forum li cem wî heye a a navdewletî heye divê neyê dersînorkirin bi rastî yasa jî yasayên Iraqê jî vê yekê jî Eksî ew berova jî vê yekê ne bi rastî divê hevahengiyek hebe bi rastî di navbera di navbera her du aliyan de li vê li vê derhanê hevahengî nîne bi rastî wek ku te xwestî jî wek te gotî jî bi rastî divê yasa wî biparêze dibe ji ber ew penaber e ji ber form li ba wî heye forma a Neteweyên Yekbûyî li cem wî heye divê bê parastin lê di heman demê de jî tiştek li ba wî belge li ba wî tune. Da ku bikare bi xwe xwe rizgar bike wekû pasaportê me. Li vê derhanê dijberiyek çêbûyî di navbera her du yasayan de. Em jî li gor yasaya Neteweyên Yekbûyî divê hevahengî çêbibe di navbera hikûmeta Bexdayê û îqamata du a Neteweyên Yekbûyî de û komîsyonê de. Yanî ji bo wî bişînin Sûriyê. Da ku ew eger bû bo bes bo Erbîlê bo Hewlêrê bê dersînorkirin ew bi vegerandin. Bikin wê qerarê eger hatibe standin. Belê. Belê, belê, rast e. Ev da aveya a her da dadweriya dawî ji ev dadwerê ê dawî jî yasa dibêjî divê bê dersînorkirin di hema demê de jî Bi rastî vê de dijberiyek heye di navbera yasayê de ji û Neteweyên Yekbûyî de jî bi rastî dijberiyek heye di navbera her du yasayan de di nav li nav Iraqê. Û divê erkê me yê jî em bi yasaya a Iraqê jî bi rê ve bibin bi rastî jî em jî naxwazin ku ew jî di rû bi rûyî pirsgirêkan bibe. Eger bi hat bo welatê xwe bo dersînorkirin bi rastî gelekî ne baş e. Ya em dixwazin ew em wî bişînin Herêma Kurdistanê bi rastî. Pêwendiyê yanî merkeza UN jî ji xwe li Bexdayê ye. Ji bo ku rê li ber çûna wî vegerandina wî were girtin. Belê. Belê. Ev yek çêbû. Ev peywendî çêbûyî bi rastî di navbera me û Neteweyên Yekbûyî de li gor Mamoste Reşîd ew endamekî serokê rêxistina a Silanim a Navdewletî yê bi rastî ku nuha li ana li Herêma Kurdistanê jî peywendiyê me li gel wî hene bi rastî ji bona vê mijarê bi rastî Ew wî karekî gelekî mezin kiriye û xwestiye vî tiştê hanê bi dawî bîne da ku ev vî gencê hanê vegerîne Herêma Kurdistanê, vegerîne Hewlêrê. Bi rastî jî wî bi rastî form jî dîtî di destî wî de yê ji go ji mafî wî jî go bê parastin ji aliyê Neteweyên Yekbûyî. Niha ana parastinek navdewletî ji bo vî gencî heye bo dilsoz û Neteweyên Yekbûyî niha vî karî dike da go wî rizgar bike û wî wî vegerînin Hewlêrê di riya Mamoste Reşîd ku li Hewlêrê ye. Bi rastî rêkarên yasayî jî di vî derbarê de tên meşandin û ji aliyê dadwerv jî dadwerê ê taybet jî dixwaze tiştekî fermî hebe da ku bikaribe li gor wî kar bike û biryarekê bide da ku derçûneke yasayî di vê derbarê de hebe. Dikim bizanibim ji xeynî dilsoz li gor ku tu agadar î kesên din yên Sûrî hene ku li wê derê hatibin girtin û Bexda dixwaze wan vegerîne Sûrî? Na, na. Gelek Sûrî hene, xelkê Sûriyê, ew ê derbasî ji Sûriyê derbasî Kurdistanê bûne. Bi rastî ev gelek ji wan bi yasayê nizanin bi rastî dema ku derbas bûn Herêma Kurdistanê Kurdistanê bi rastî parêzgeha Hewlêrê bi rastî Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ew wergirtin. Li rêkarên wan ê yasayî jî di vê derbarê de hatin wergirtin. Di derbarê Netewên Yekbûyî jî û a ava penaberiyê jî gelek ji wana jî bi rastî xwestin hewl dan karekî ji xwe re bibînin, derfetek kar ji xwe re bibînin. Bi rastî bi gava ku berê xwe dan Bexdayê bi rastî wan nizanîbûn ku yasayên Iraqê çawa ne bi rastî di vê derbara hindê de Nezaniyek heye di bo di yasa mesa mijara yasayê de vê yekê hêştî ku ew rûbirûyî lêpirsîneke yasayî bûne û hatin girtin jî gelek ji Sûriye hatin girtin jî bi rastî ne tenê dilsoz tenê hatî girtin li Bexdayê gelek Sûrî jî hatin girtin gelek ji wan di ana di zindanê de ne li Bexdayê û yasaya Iraqê jî bi rastî jî diyar e û divê ew riya xwe bibîne. Sûrî koçber bûne hatine vê derê Başûrê Kurdistanê li vê derê emanet heye. Vegerandina wan kesan ji bo Sûriyê xeterê li ser jiyana wan çêdike. Li ti welatekî heta niha yek kes venegerandine Sûriyê ji ber ku welatekî şer lê heye. Ev jî li gora prensîbên Neteweyên Yekbûyî û mafên mirovan e. Hêvî dikim dilsoz û hevalên wî yên din ku li Iraqê hatine girtin jî rê li ber.